15 roj derbas dibin goşer li Hesekê berdewam e û ji destpêkê ve çeteyên Daişê li ser du eniyan êrîş kirin ji aliyê Rojhilat û Başûr ve. Bi taybet li Başûrî Bajêr li taxên Neşwa Xerbî û Xwêran şerên giran di navbera rejîm û Daişê de derket holê û piştî heftiyekê ji pevçûnan leşkerên rejîmê ji aliyê Başûr ve ji navçeya panorama vekişiyan ew jî di encama teqîna du otomobîlan de Daişê dikarî bû wê navçeyê kontrol bike. Neharê xistina Daişê navendên Resafê Sadkop kontrol dike û nêzî navçeya Basil dibin. Di heman demê de jî balafirên rejîmê di rojê de gelek caran bargehên Daişê topbaran dikin. Her wiha di demjimêrên Bûrî de çeteyên Daişê hewildan got ji aliyê taxa Neşwa bi pêş bikevin û şer li derdora nexweşxaneya zarokan û Neşwa Rojhilat û Dûlab Ewês çêbû. Di pişt re grûpek ji Daişê ji aliyê Dûlab Ewês ber bi sînorê Xabûr ve hatin. û li wir şer û pevçûn di navbera wan û rejîmê de derket holê. Li eniya Rojhilat jî şer û pevçûnên giran li derdora navçeya Xezil çêbûn. Her wiha ji aliyê Wêlat El Humur ve Daişê bi sê otomobîlên mayînkirî êrîş î gundê Ferhiyê kirin. Lê hêzên YPG bersiv dan û du otomobîl teqandin. Di heman demê de jî otomobîlek din ji aliyê Daişê ve li wî gundî teqiya û di encamê de sê şervanên YPG jiyana xwe ji dest dan. Her wiha şer û pevçûnên giran li wê eniyê çêbûn û ta demjimêrên êvarî berdewam kir. Di encamê de 10 çete hatin kuştin û 4 wesayetên leşkerî hatin rûxandin. Derbarê şerê got li Hesekê diqewime fermandariya giştiya YPG û diriya kongerekî çapemenî re li Qamişlo ragihand, got operasyona Şehîd Rûbar piştî 6 û 5 rojan bidawî bû û niha operasyona rizgarkirina Hesekê dest pê dike. Li Hundirê Bajêr rojane roket û guleyên 23 li taxa eskerî û Ezîziyê û çargoşeya ewlekarî dikevin û ev jî dibe sedem got nearamî li taxên Başûr berdewam bike. Li gor têxuyakirin got li eniya Rojhilat şervanên YPG bi pêş dikevin û hewl didin got Wêlat El Humur jî kontrol bikin. Lê ji aliyê Başûr ve rejîm bi paş dikeve û rêxistina Daişê ji aliyê Kolêca Aborî û navçeya Basil ve bi pêş dikevin û gelek avahiyan li wê navçeyê desteser dikin. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê.